هێز و پارتیên siyasî Rojavayê Kurdistanê êrişa dewleta Tirkiyeyê li ser Efrînê şermezar kirin û banga civata navdewletî kirin got sînorekî ji destdirêjiya dewleta Tirkiyeyê deynin. û herwiha amaje bûyê jî kirin got dewleta Tirkiyeyê di van êrişê xwe de tenê armanca hebûna Kurd digire. Em wek Partiya Pêşberû ev tehdîdê Tirkiye ev gefê Tirkiye em şermezar dikin cê şermezariyê bêguman û em dixwazin hêzên navdewletî bi taybet Rûsyayê wek şerîkê Tirkiye di Astana xeta sor ji Tirkiyeyê re deynin Tirkiyeyê derbasî Efrîn nebe. Eger Tirkiye derbasî Efrîn bibe rewşa Sûrî bi giştî teqî bibe û çareseriya siyasî jî wê bi dûr keve ji ber pirsa Kurdiyek ji pirsê esasî li Sûriyeyê diva bi çareser bibe. Eger pirsa Kurdî Sûrî çareser bibe diva pirsa Kurdî jî çareser bibe. Tirkiye ev gefê Tirkiyeyê gayet jê wekî Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD em vê gefên Tirka rejîma Tirk li ser Efrînê em şermezar dikin û me di belavokî fermî me belav kir û em tê de xwesteka me ji hêzên demokratîk ji Kurdistaniyê ji hemû saziyên civaka sivîl û ji usra navnetewî dijî vê biryara Tirka bisekinin û bere herkes zanîbê got hemû gundên Rojavayê Kurdistanê gundewarên wê bajarên wê ev yek rêz ê bisekinin dijî terora di rejîma Tirk dijî îrada gelê Kurd ne tenê li Rojava lê başûr jî û li Bakur jî. Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriye û wek hevbendiyan îctimaî Kurdî jî em dibînin ev kar û êrişên Tirkî ji hê şermezariyê ne û ne ji mafê wê ye got derbasî sînoreyê dewleteke dî bibe û ev jî dibe xerqek ji qanûna duwelî re û ji erafê duwelî re got îro ev rejîm dike û ji ber wî jî kê tê xwestin ji hemû hêzên siyasî Kurdî û Kurdistanî û hêzên niştîmanî Sûrî got pêşiya va helwestên dijminatî got bisekinin. Li gorî çavdêrên siyasî got piştî têkçûna projeya Tirkiyeyê li Sûriyeyê di piştevaniya wê ji komên tunderew re dijî hebûna Kurd, Tirkiyeyê dixwaze bi xwe vê rolê rabe ew jî dagirkirina Efrînê ye. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.